Birêz Ciwan dema we xweş be wel gotinên koçberan jî guhdarî kir û wekî hûn dizanîn îro roja mafê mirovan a cîhanî ye. Yanî hûn îro roj berdevktiya van koçberan dikin eger li hundirîn be yan jî heremî be yan jî navneteweyî be. Bi rastî ji bo pêkanîna mafên wan hûn gihaştine qonaxeke çawa? Mafê wan ê vegerê helbet ez behs dikim. Çi nîqaş vê gavê têne kirin? Hûn di nava danûstandinên bi çi rengî de ne ji bo ku ev daxwazên wan bi cî werin? Destpêkê êvara te mamoste Alan û temaşvanê Ronahî TV xweş be. Rast welahî ji xwe me jî li van dîmena dît ev rapora ku ji hundirê van kampa hem Waşûkanî hem Serêkaniyê. Yanî bi rastî tê wê wateyê ku wan jî behsa mafê mirova kir, pîvanên mafê mirova kirin. Ku piştî şerê cîhanê duyemîn ji 1948 ku wek rêziknamakê wek em em karin bêjin xalên êgo û esasî ê sereke di di pîvanên mafê mirova de lê gava em li li wan xalan binerin em li rewşa meydanî li erdê taybet hem ji bo Sûriyê teva jî û gelê Sûrî tev dijî û him ji bo mafê koçbera jî em ê bigêjin ji xwe netîcekê ku bi rastî yanî tenê ew ragihandina pîvanên mafê mirova heta roja îro di tarekî xwe tewrî nezerî tenê de yê li ser erdê tişt pêk nehatiye û me dît jî bêtir di doza koçbera de di melefê koçbera de piştî êrîşên ser Efrîn û 2019 Serêkaniyê û Girê Spî û piştre Şehba û heta roja îro ev herêm di bin dagirkeriya dewleta Tirk jî de ye. Yanî em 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 karin bêjin tenaqudek pir mezin di navbera ew xalên ku gerek mafên mirova bê parastin bi taybet xala 13 û xala 17 ya ku her kes gerek li ser xaka xwe be her kes gerek go ciyê xwe derket jî gerek vegerek bi ewle bi parastin ya di jî go mal û milkê te jî gerek bê parastin lê li ser erdê mixabin ev pîvanên mafê mirova go bêtir ez bawerim dewletên dewletên dunyê tev dijî herî mezin gol ser îmze jî kirine heta roja îro bi taybet Rojhilata Navîn û bi taybet li Sûriye û gelek dewletên derdora Sûriyê jî ev pîvan pêk nayên. Birêz Ciwan, Birêz Ciwan dixwazim yani dixwazim vegerim dixwazim vegerim ser wê mijarê. Koçber jî niha li benda wan e bi rastî. Hûn wekî berdevkê wan in vê gavê ji bo vegerê. Ji bo koçberên serê kaniyê bi taybet çi pêşketin çêbûne? Eger dirûtî di mafê mirovan de heye û eger dirûtî di van qanûn û peymanan de heye, nexwe çi çare li pêş van koçberan e? Yani em wek Komîta Koçberên Serêkaniyê him aliyên hiqûqî him danûstandinê me him hundirên di hundir Bakur Rojhilatê Sûrî de him ser asta Sûriye û ser asta em bên ji derve jî yanî gelek xebat kar aliyê hiqûqî rêzikname hatin şandin me gelek hevdîtin bi berdevkê netewên yekbûyî li şaxê wanî Qamişlo beşê wanî Qamişlo me gelek rapor jî radestî wan kirin di gelek hevdîtinên me go nameyên meşandin ji gelek cihetên ji derve jî re yanî rastî mafekî rewayî go koçber vegerin ser xaka xwe vegerin mal û ser mal û milkê xwe wek koçberên serê kaniyê Efrîn û deverê din jî rast ji xwe karê go em dikin karê go li kêleka wê jî gelek cîhetên din jî dikin têrê nake gerek bêtir ev karîn firetir û xurtir jî bibe lê mixabin heta roja îro me bersivek erênî ji van destpêkê netewên yekbûyî dewletên go got Sûriye heta roja îro hene me ji bo dosya koçbera him ne li Şamê pişî guhertinên go heştê meha 12 2024 ji xwe ev salek jî derbas dibe û ne ew hikûmeta veguhêz heta roja îro xwedî li wan soz û û peymanên ku hatin îmzekirin ku ji bo ev koçber jî vegerin li kêleka wê jî heta Yekîtiya Ewropa jî em bêjin ew jî heta roja îro dosya koçberan nehatî nîqaşkirin ev jî nerîna min dê binpêkirinek a sereke û a herî mezin ku. Di heqê van koçbera piştre di xalên sereke wek manî ser ziman ê mafên mirovan. Baş e, di vir de ez wê bipirsim yanî hûn daxwazeke bi çi awayî dikin? Yanî gerek çi garantî ji bo we hebin hetanî ku koçber û hûn jî di nav de li serê kaniyê vegerin yan jî koçberên Efrînê li Efrînê vegerin û ê Girê Spî li warê xwe vegerin. Garantî çi ne bi dîtina te piştî îmzekirina peymana dehê Adarê ku di nav de xaleke sereke ji bo vegerandina koçberan heye? Yanî ji xwe destpêkê gerek yanî rewşa koçberan dosyên him hiqûqî him mirovayî him însanî gerek nebin qurbaniyê bazarên siyasî û siyaseta ku ku ji derve heta roja îro dixwazin yanî Sûriyek nuh Sûriyek demê pêş li gorî berjewendiyê xwe ava bikin. Ez ez vê jî ez bêjim wek dewleta Tirk ku heta roja îro gav di dosya koçbera bi taybet Serêkanî û Girê Spî û Efrîn nehatiye avêtin. Yanî gerek ev veger vegerek bi ewle be, vegerek li gorî pîvanê mafê mirova be. Yanî gerek mafên van koçberan bê parastin, ew êş û azaren dîtin gerek kesên ku bûn sûc, bûn sebeb yek hesab ji wan bê xwestin. Em jî tev em dizanin ev salek qaşo bi navê el merhele el întîqaliye ba dikin ew edaleta veguhêz ba dikin lê heta roja îro li ser erdê bi rastî wek koçberê Serêkaniyê me me ev jî nedî him di aliyê hiqûqî de him di aliyên însanî jî de. Ji bo wê jî di nerîna min de barekî giran e her kes gerek bib şirîkê vê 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 mesûliyetê yani yek hikûmeta Şamê ya veguhêz duyemîn gelên Sûriye tev di ya din saziyên mafê mirova gerek her bi kurtayî bi kurtayî ez ez ê a dawiyê ji te bipirsim yanî te got vegerek ewle yanî bi rastî ev gotin pir dubare dibe vegereke ewle çawa çêdibe yanî îro hûn çawa dikarin ewlehiyê hîs bikin Yanî vegerek bi ewle gerek yanî demanat hebin. Hem ji netewên yekbûyî hem ji dewletên di hundirê Sûriyê de em tev dizanin melek rewşa Sûriye ya siyasî giştî em tev dizanin û saziyên mafê mirova gerek ev veger xeterî got peyda nebe dawî li wê dagirkeriyê jî gerek bê kirin ya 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 herî muhim jî nerîna min digot dîsa koçberî dubare nebe. Ji bo wê jî istiqrarbûna van herêma aliyê siyasî aliyê emnî ewlekarî jî em bêjin piştre got koçber karibin vegerin malê xwe vegerin ciyê xwe bê got dibin xeteriyek dîsa min xeteriyekê derbas bibin. Parêzer Ciwan Îso berpirsê peywendiyên Komîteya Koçberên Serêkaniyê gelekî spas hûn beşdar bûn û him nerînên xwe him jî şîroveyên xwe derheqê dosya koçberan û mafê mirovan de me re parve kir. Spas, spas.